کارکەرێن ڕیس و ڤەهونانێ لە کێلەکە هەڤ لە پێش ماشینên mezin li kargeha Tapestry ya şahane li Madrid paytextê Spanî rûniştine û mafûran dirêsin. Ew pîşesaziyeka kevnar e hezaran salan e lê li heman dem jî birêveber û karmendên vê kargehê hizra paşeroja vê sazkariyê dikin. Ew dixwazin kevneşopî û nûjenkirinê tevlî hev bikin. Ew bi destî mafûr û marşan bi tabloyan dixemlînin. Şah Filîpê pêncî paşayê İspanya di sala 1721 de bi alîkariya pîşesazên Katolîkên Flandersê ev kargeh ava kir. Rêveberê giştiyê kargehê dibêje kargeh îro roj karên pêşketîtir ji berhemên nûjen pêk tîne. Em xalîçeyan bi girêka Tirkî û Spanî çê dikin. Helbet tablo çavkaniya vê kargehê ne û her wiha banerên dirûjman ku li ser dîwarên sera û dezgehên giştî tên helawîstin. Em hemû cureyên caw nûjen dikin. Me arşîvek ji sedsaliya 18 heye ku ya herî dewlemend e li seranserî Ewropayê. Bi kirên berhemên kargehê ji deverên cuda cudayên cîhanê ne. Heftê ji sedê ji wana kesên dewlemend û taybetên welatên biyanî ne ji Ewropa, Amerîka Latîn û Rojhilata Navîn. Hostayeka kargehê pêvajoya çêkirina berg û mafûran rave dike. Em destikê xwe ku grafît e, an jî çeqoya xwe ku em bi boyaxa hindî reng dikin, bikar tînin. Ta bi ta derzî bi derzî em tê re derbas dibin. Her tayekî 360 dereceyan dizivrînin. Eger na, em ê rîshûnandinê winda bikin. Ku ew prosês bi dawî hat, em reng dikin, em sê caran wêneyan bereva jî dikin. Ev kargeha kevnara Spanî bi şêwazê xwe taybet kar dike. Ew şehrezayiya bav û kalan bi nûjeniya teknîk û materyalê nû dide berhev. Bi rêveberên kargehê dibêjin ew hizra paqijiya jîngehê jî dikin bi rêka bikarînana kerestên kevn û bikarhatî. Piştî fêrbûna metodolojiyên cuda cuda li Ewropa, kargehê sazgehek pêşketî ava kir. Em lêkolînan li ser rengan dikin, em barê xwe didin tîşkên ronahiyê ji bo ku rengên nû naz bikin û bikarbînin. Kirêkarek dikare çend heftiyan yan çend mehan kar bike, heta ku 1 metra çargoşeya ferşekî yan mafûrekî vehûne. Ew li ser tevlîheviya şêwazê wê dimîne. Bi rêvebera arşîfa kargehê dibêje parastina belgeyan jî ji bo armancek praktîk gelkê giring e. Berî her tiştî me hemû mîrata kargehê parastiye. An ku me hemû bîranînên ji sala 1921 ku kargeh hatiye avakirin heta îro parastine. Ji bilî bihayê wan yên dîrokî û hunerî, ew belge alîkariya berhemanîna parçeyên nû dikin. Di arşîvê de zêdetirî 10,000 xîz wêne tablo û dîzaynên tevnî hene. Zêdebarî wê jî nameyên ku ji hêla wênekêş û dahênerê çapkirinê yê navdar Francisco de Goya hatine nivîsandin, di arşîvê de hatine parastin. Wî ji sala 1775 heta sala 1780 li kargehê dahênan kiribû.